Bînerên hêja temaşevan û guhdarên Dirbêsî FM, em careke din li we vegeriyan bê gotinên pêşiya, gotina ku ji bo îro me hazir kiriyê, dibêjê gêha di bin kevir de namînê. Gelo wateya vê gotinê çi yê? Niha em ji welatiyê xwe nas bikin ka gelo çi wateyê didin vê gotinahan yan jî wê bizanibin yan nizanibin. Merhaba. Ahle û sehle ser çava ya bû. Tu çawa ya dêt baş? Baş sax bû ya bû. Karin te nas bikin. Navê te çi yî tu ji ku yî? Sêdayî. Mala Ebas e. Ser sera ser çava. Ya de gotinek pêşî ya heye. Dibêje giha bin kevir de namîne. Ka mana vê gotinê çi ye? Ya wê şîn bibe bin kevir wê derkeve. Her gotinek pêşî ya û maneyek jêr heye. To dî dibê giha bin kevir de namîne. Yanî illa me ew giha derkeve gewê xuya bibe. Ji mana wê tê ser Çi yanî çi çi manê jêr tê gotin ev gotina? Ma çi zanim ya bo wela ez nizanim serê te ez nizanim. Em spasiya te dikin saet xweş bî. Ser ahle û sahlen ser çava saet xweş bî ya bo. Ahle û sahlen. Sağ ol sağ ol. Merhaba. Ya ehla û sahlan ser çavê min. Çavê baş e? Ya hela ala eynî. Ser. Karê te nas bikin. Abu Muhammed. Ji Dirbêsiyê? Eywa. Çavê siheta te baş e? Elhamdulillah sax be. Ehla û sahlan. Gotinek pêşiya heye. Dibêje giha di bin kevir de namîne. Giha di bin kevra de namîne. Giha di bin kevra de namîne û heqîqeta wê axir şî wê derkeve. Yanî wek yekî tiflekî zixîr gava biçûk bûlo hêdî hêdî heya mezin dibe û dibe zilam û dizewice û û elhamdulillah mete yek wekî tedî gava yekî feqîr be ja wed'î xweş bibe. Dibe biya giya di bin kevra namîne. Giya di bin kevir de namîne. Heqîqetê. Ew giha derdikeve xuya dike yanî. Giş dikeşife. Her wiha heqîqeta însana jî. Heqîqeta wê giş derdikeve. Eh. Em te spas dikin saet xweş bê. Eynî ser çavê me. Ehla. Sağ ol, sağ ol. Merhaba. Ser çavê me ehla û sehlen. Çawa pot baş? Walla elhamdulillah, elhamdulillah baş in. Elhamdulillah, elhamdulillah. Em karin te nas bikin. Ebû Xalid. Dirbêsî. Dirbêsî, he. Apo gotinek pêşiya heye. Dibêje giha di bin kevir de namîne. Mana vê gotinê çi ye? La walla ke giha di bin kevir de namîne yanî tiştekî veşartî namîne illa wê derkeve. Tiştekî veşartî namîne welew kan bin kevir de û mestor be illa rok ew ê bê ewaya wê derkeve ew ê bikeşife. Saet xweş bê. Ahlen û sehlen. Sağ ol. Xwedê we biweffiqîne. Sağ ol, sağ ol. Belê şopînerê me dawiya her tiştekî veşartî zelal dibe, bêguman heger bi salan jî keve çi zilm be çi jî heqîqetek be divê ku bê naskirin. Ji xwe wek xeleka îro bi gotina me îro me hazir kiribû digot gîha di bin kevir de namîne. Ev gotin me ji welatiyê xwe jî da naskirin û her kesekî wateyek da vê gotina han. Ji xwe em li vê derê xatirê xwe ji we dixwazin. Hetanî xelekeke din bimînin di nava xêr û xweşiyê de bi xatirê we.